Silav ji we re hevalên hêja. Hevalên hêja îro me vîdeoya pirs û bersiv bikişin. Adnan got tîzê ku me vê perwerde çiya yekî jê xirab. Na. Rob diçûne malê xelkê diku bere xêra dê û bavên bî pere didane min li min dixist ji min dixist. Adnan nav Tu jî ez ez Samanyolê fon muzîkê jî Adnan bi devê xwe çek. Bi devê xwe bike. Ew yek ev ye diku. Bersivê ji bîr kir zemik ez bi çi dikim. Kayıt yapıp kaçıyor. Kerem tu zete dawet kir. Adnan tu neş zete gazî sehnê bikim birayên tamam. Tamam. Silav ji we re hevalên hêja. Me qesabê we negotibû mesaj min re tê dibe tu çima qesabçî nabî. Ji qesabê we re ji her kesî re silav. Hevalên hêja îro me vîdeoya pirs û bersiv bikişînin. We pirsê xwe şandine va hemû di vir de qeydî belge hemû destê min de ne. Beriya wê beriya wê ez dixwazim mizgîniyekê bidime we. Ji bo we mizgînî ye lê ji bo min felaket e. Erdhejêke ser dirhê min de ye. Êdî min got tenê ez dibetilim. Weysel Xoca min hevalekî dî bi min re bileyzênin. Carê ber ser piştayî jî bî baş e lo. Hevalekî wisa niye. Ev şeş sal ez dikim ku xwe jê xelas bikim çû dîsa yanî kire bela serê min. Bûye namûs û ketiye stûyê min. Bi çepkê we Ednan. Ka were Ednan. Silav. Ez karim rûnim? Rûnim em ji bo çi kes tê. Çi ehmeq e. Hevalê Ednan jî ji îro pê de wê vîdeoya me re leyîzî. Belê. Ednan berê me bi hev re şano dikir. Piştre wî dev jî şê şanoyê berda got şano mano boş e çû Orta Asya û Yani Ez qebûl nakê. Ez nizanim çi şe li ser bilgisayarê yazılım mazılıma dikin. Wê rojê wî Farûq jî diştexilî nizam behsa tişna dikin. Ez habitandim. Lê wer hesil Ednan tu bi xêratî li ser be. Merhaba. Çima her ataqê tu direvî ser xwe lo? Ez piçkî kelecan im. Ji ber çi Ednan? Ji ber programa nû. Ednan, me gaz te kiriye deqa xwe bide nasîn tu vedirêj neka. Xwe bide nasîn. Belê Ednan dikarî xwe bidî nasîn. Eyvallah. Ser çawa re xêratî. Mam, mîm. Hadi Ednan do cidî be kêlî. Belê hevalê nêja me got Ednan hevalê me ye, birayê min e, dostê min e, can û rihê min e. Me beriya çend sala bi hev re şano dikir, me bi hev re perwerde distan, derdiketin ser dikê, me bi hev re dileyîstin. Ednan demekê dev ji me berda, got şano min têr nekî. Werhasil Ednan jî ji îro pê de yanî di vîdeoya de wê bi min re bileyîzî. Wek hevcîgirê min e, eşkenel başqanê min e Ednan jî. Vêga ez karim pirskê bikim. Tamam devam. Ednan jî ji îro pêştir bi çend konseptê me de wê bi me re cî bigirî hevalê me Ednan ew jî bi me re vîdeoya pêşkeş bikî mêvana yanî bernama me bi hev re bimeşîne. Ednan dikarî xwe bi kurt û kurmancî bidî naskirin? Belê ez xwe bidim naskirin. Wextê te dest pê kir. Ez 25 salî me ji Batmanê me. Talip program. Taliplerimi bekliyorum. Wekî dî karim çi bêjim? Ez ku zem dikarî çi bêje Ednan çi hebê wê bêje ji min re. Min şanogertî kir, min perwerda wê stand. Erê. Wekî dî di Ya Ednan ew meselek hebû. Çi? Hevalên ja me perwerde Hoca distan. Adnan got tîzê ku tu me vê perwerde çiya yekî jê xirab. Na, bir daha gerek ez açıklama yapayım dakika na. Gotibû heyra ev nizanin ev ne mamoste ne ev ne şanogerin ka te perwerde we şanogertiye lîstikvaniyê bi dem kay mesela. Tamam. Got bi rastî yanî tu guh tu min guhdar bî ez ê bêjim. Tamam Adnan wextê te Tamam. dişibû. Behsa xwe bike Adnan. Tamam. Vêga dema ez min xwe hazirî lêstikvaniyê dikir. Erê. De derbas bû. Ehmeq bi rastî jî behsa wê dike. Ê tu nahêlî ez behsa vê jî bikim. Tamam. Behsa xwe Ê, tu ke te pirsa got vê jî 25 dikî. salî ma ez Batmanî ma. Erê. Wekî dî tiştek nîne. Spas Adnan. Belê hevalno merheba ji we re. Ez Ednan ji Batmanê me. Bi karê şanoyê re eleqedar im. Min perwerda wê stand. Min lêstikvaniya şanoyê jî kir. Wek li gorî şanoyê jî tiştine ku ez pê re eleqedar im tiştine dî jî hene. Wek wênê, çêkirina wêneya. Tu wênesaz î? Yanî ji xwe re nabêm wênesaz im lê. Wek wênesazekî dixebitî. Min çê dikirin yanî. Îdola te dûr de kî ye Adnan? Îdola herî mezin ya ser wêneyê. Yanî kêfa min gelek re nayê. Tu bênexiyê tu ne zilamî. Tu bênexiyê tu ne zilamî. Min ê bigota kêfa min jê re tê zimarê min ne zêvrê. Wê derew kiribe ne Xwedê jî ne. Adnan mesela wênesazê ku ez ji we hez dikim. Weke mîza kîsoyê. Di demeke nêz de înşallah zê zewicê me û pleksî mileksî lazim ji min re. Tê belaş çêkî pere. Art Pleksî bû sponsor. Ve di vir de min got, roja ku zewicîm her tiştê min ji kîsî wî ye ku ez qurişkî bidim te ber ez weke te bim. Ednan Kerem Kam. Erê Ednan te got ez herî zêde ji kîjan wênesazî hez dikim? Ez ji Picasso hez dikim. Kî? Picasso. Min got qey got Pikachu. Çima Picasso? Wêneyê got çêdikî û çêkirine çêdikî nebêjim de çêkirine. Sanki sanki yakın bir tarihte yapmış adam. Ma Picasso jî îro be mirê oğlum. Em sedsalê 21emîn de ne Ednan. Ez zanim me piçikî li paş ma be bibore. عظم الله أجركم وأحسن أزاكم وغفر الله مرحومك بيكاسو الفاتحة عدنان. آمين آمين ولا لا وين ما لينش كن oğlum ses تتغي نافي ez naxmê. تم عتاس خلاص نك ما تخلص نك تبقى ملايتا ازم تجمعتي بريم خلاص مثلا عندنا نهرين تاي سر فان جوك چیه؟ Van Gogh kî ye? Abi vizaj kirin ya hemû damarên vekirin. Yani ressamê gotin hest kî tenê Wer hesil hevalê nêja pirsê go pirsîna me bi bersiv bidin. Hevalê Murat Meşe pirsiye xocam. Xwazî bixwînî Ednan. Dibî. Fermo. Birayê delal û hêja. Her bijî tu her tim zimanê dayikê diştexilî. Ez kêfxweş dibim. Hevalê nêja zimanê dayikê zimanê me ye, hebûna me ye, rûmeta me ye. Ji xwe zimanê dayikê pêştir zimana nizanim. Ednan tu zanî? Tu çend zimana zanî? Zimanê dayikê tenê zanim. Wekî dî jî Biyanî tu kîjan nezanî? Biyanî bi Tirkî, Erê. Tirkî zanim. Wekî dî piçikî bi Belê em Îngilîzî. derbasî pirsa di dua dibin heval no. Tamam. Vê bipirsim. Oğlum vê bipirsim çi ji xwe me daye te ji boy got bipirsî. Tamam. Îşev neden devam etmiyor? Yani gotiye rêzefîlmê îşev çima berdewam nakî? Hevalê nêja rêzefîlmê îşev wek projeyekê bû. Min jî wek hevala çi kete ba çi bar kete ser pişta min bi cî anî wek lîstikvanî wek daliye senaryo de wek çi bar ser pişta me bane ji xwe me kir. Proje qediya îşev qediya. Îşev qediya bû sibe. Îşev qediya wek projekê bû ew proje qediya vêga projeke nû li pêşiya me heye. Tam tu hatî ser wê pirsê ez jî bikevime navberê. Yekî gotiye yenî proje var me. Yani gotina projeke wê nû heye. Belê heval no proja me nû heye. Ednan nalîzî lê dûr de nalîzî. Tenê ez heme û tîma min heme surprîz in. Yani cara yekema ez bawer me hûn e hûn wa bibînin. Ne wisa ez tirsim biştexlim bi rastî ji tirsa wê ser xwe ce. Surprîz e yani. Belê a surprîz e yani lîstikvan heme surprîz in. Belê Ednan tu ser vê çi dibêjî ser proja me nû? Ez tê de nînim ez ê çi bêjim? Tam derbasî pirsa dî bim. Burhan 21 47 cezê vege nîk nîk îsima bixwînim nîk neyim. Dibe Burhan 21 47 Yedî. bi rastî jî ne wisa ye 21447 e. Gotiye çi? Gotiye fîlmê nû kengî dest pê dikî hevalê Bahoz. Filmê nû kengî dest pê dikî? Filmê nû heval nû me got heta YouTube bigî armanca xwe em ê heta wê demê me Vîdeoyê xwe yê vayê ku em dikişînin wek vloga, wek bernameyê xwe yê din bikişînin, parve bikin. Kengî YouTube giha armanca xwe hingî em ê dest bi rêze fîlm bikin hevalên hêja. Spas. Nûman Altîre Amedî gotiye, Xwarina herî kêfa te jê re tê çi ye? Lê ez qet wilo çîk nakim yanî ez nabê ji vê zêde hez dikim ji vê zêde hez dikim yan lê kutilk ez bêjim kutilk ji hemû xwarina ama santîmekê li pêştir e. Tenê xwarinê ku ez bixwim dolmik tê de tune bî ez hemû xwarine dixwim. Dolmik û masî Ednan gava bêhna masî a tê min Alo hocam î guler quley gasi kulsi mehmûd û vatixweşa. Ednan tu çima mesela xwarina ku tu jê hez dikî çi ye Ednan? Ya herî zêde gul û kêfa te jêr tê. Kêfa min ji tirşikê re tê. Tirşik berre mesela çi hebû lê. Savar Kurdek ye mîne. Xwarina xwarina Kurdayî ku nikaribî dev jê berdî. Tirşik û savar. Na mesela ez karim dev jê berdim. Tu tu demekî ne Kurdî. Ben derbasî pirsatî bi. Kara Savaş gotiye Kara Savaş. Erê. Gotiye tê dîsa şewqiya tevlî jiyana me bikî gelo. Pirs pirske gelî xweş kiriye ez ji bo vê şey pirsa wî ez gelek spasiya jê dişênim. Çi pirseke xweş kiriye Ednan ma aforîzmake nû teqand. Na yanî Ma got. felsefeke nû ava kir gotiye ma tê şewqiya tevlî jiyana me bikî. Vêga şewqiya li ger çavê milet Yanî karakterekî herî mezin bû. Herî herî mezin bû. Xwe eciz neke şewqiya. Îşev qediya lo. Tamam. Hevalê nêja şewqiya di konseptê me nû de heya. Ê tevlî jiyana we bibî wê bî bela serê we. Ez ji wer bêjim. Kerem ke Adnan ev te gote. Virî ez ê çawa bipirsim? Ez li ba te me oğlum ez çûme ku. Hevalê Bahoz Ramazan Ama navkî gelekî değişik nivîsiye ya. Ramazan Altun noqte A nîne, A nîne di nav de. Tam tu bê Ramazan do. Ramazan Turan noqte 72. Erê. Dibê şifra xwe bide me. Şifra çi dixwazî? Ya şifra banka ye. Ya şifra Instagramê ya. Heyra ez ê nasnama xwe ji wir şînim min bike nifûsa xwe. Ne wisa Adnan? Belê. Ez karim şifra xwe bidime te. Te çay birjî. Ji xwe ji xwe ne ya min e. Ew qenal jî ya gel e. Instagrama min jî, Twitter ez karim şifra xwe pirsgirêk tune li min bike rezê dime te tu kî bî. Tamam. Fatma Altire Aktay 103. Gotiye burnunu estetik yapmayı düşünüyor musun? Hevalên êja ji bo pozê min gelek wilo peyam tên. Gelek peyam tên şîrovetên di weşanê zindî de dinivîsênin çetê de. Dibê me tu bêvla xwe estetîk nakî, tu bêvla xwe çênakî falan. Ez çûme doktor Adnan. Doktor ji min re got yanî bêvla te estetîk nabî divê. Herî senayî. Na tu jî veke tu dilê min dihêlî ya. Min çima dilê te hiştiye? Ya tu henekê xwe bêvla min dike. Ez ji bêvla xwe kêfxweş im re ez wisa jî dilşad im. Ne neyse Ednan. Doktor got xêr e min got wela ji bo pozê xwe hingî xelk henekê xwe min dikin tişta dibêjin em ez dixwazim emeliyat bibim. Doktor li meydan got piçekî zehmet yanî got yani tu emeliyat nabî. Min got çima? Te hingî viya lî vek be ez te nabînim. Got divê em bêvla te sinet bikin. Ev espirî bû vêga. Nexweş bû. Na wala nexweş bû. Ka ez karim carkê dest bidime. Tamam. Ê bû çi Adnan? Yanî bêhna te derket? Derket zehf derket. Belê hevalê Bahoz Hamza Durman 47. Ev tev 47 ne ya. Ji Mêrdînê gelek pirs ji te tên ha. Hiç kimseye anlamadığın. Vî di vir de xeletî nivîsiye. Erê ka tu bixwîne. Xelet nivîsiye. Hiç kimseye anlamadığın sırrını söyle. Yanî Hiç kimseye anlatmadığın sırrını söyle demiş. Dibe sirreke te got te ji kesî re negotiye dikarî ji me re bêjî. Ez dibêjim. Ka bêje. Furkan Altî Batu Bagatur. Erê kerem ke. Ew jî gelek navekî ecêb bû. Abê tu bizmarê xwe dernaxî. Bizmarê dernaxî. Hevalê nêja bizmarê min navnîşana min hatine. Ez bizmarê xwe dernaxim. Ev berxwedana bizmarê min heta heye heye jî wê berdewam bikî. Pirseke dî. Serhat Acar 865. 865. Fenomen olmadan önce ne iş yapıyordun? Kurdiya wê? Berî te bibî fenomen te çi kar dikir? Beriya ku ez bi hunerê re eleqedar bibim min karê yanî ewil min karê avê dikir ez tesîsatçî bûm bi avê xwe re diçûm îş mîşa. Ez hîç bîr nakim Ednan rokê em çûne malekê me mislixê we degîşt kirin bavê min jî piyasa xera kir bilo em diçûne malakî mislix degîşt kir digot me bere xêra dê û bavê min bî çekwaf degîşt kir digot bere xêra dê û bavê min bî werhasil em çûne malekê maleke zengîn bilo gava mislixê we çekwafê we xera dibûn ez berî bavê xwe çûm çimkî pere didan ez zingî biçûk jî neh deh salî bûm bêjim min çû hema diguhart pere didan min çiqa kêfa min da mala zengîn Yanî Xwedê kêmasiya we nedî. Ednan ez çûm bavê xwe re ma mislixa we degîşt kir gote bavê min got ji vir stê me destê bavê xwe jî baba tu çawa yî qurban ez e qurban û got gote bavê min got Ramazan abê dênê me çiqas e bavê min got na ya olur mu ya wa mirovê hev in got ya Ramazan abê çê ne got ya heyra fetheke dê û bavê min bixwînin bere xêra miriyê me û miriyê we bî. Em gotan we jî biçûk bûn derxista wilo 20 milyonê kaxizîngî nû der 20 milyon derxist Adnan 20 banotlo derxist da min min got na we te fethe xwend got na ya wira jê bavê min li min dimê dibêne ez jî tirsam navberê de mem Adnan were hesiz dem xiste birîka min bavê min got ya ne hewcê bû kuro wallah ne hewcê falan em derketine devê derî zilam spasî kirin falan filan Tam derî girt bavê min got tuk tuk tuk. Sebeb? Ew 20 milyon ji min standin. Kuro em diçûne malê xelkê digot bere xêra dê û bavê min bî pere didane min û li min dixist ji min distand. Adnan ew Tu jî ez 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 bawerim tu jî lê çûye. Li kî? Tu jî li bavê xwe çûyî. Çima? Baro alt tîre KÇR. Wey Xweda Rebîyo te ev çima ser min de şiyan. Wey ser rast bêje vî pere dane te ji bo got vîdeoyê min de bilêzî. Baro alt tîre KCR. Tamam ev ya rastî bû. Eger îmkanê te hebûya li ser çand û hunera gelê Kurd te dixwest fîlmek an ji rêzefîlmek çawa derxî? Bi rastî hêz negihame wê astê yanî veke gava ez tiştekî bêjim bêhediyekê ez naxwazim bikim lê xewn û xeyalê min jiyane ramanê min jiyane ser ve. Bi rastî gava yekem me avêşt em rêzefîlmekî dikişênin. Piştre çîrokeke bavê Weyselayê Orhanê Qemereçî. Me navê filîm daniye lê hê me senaryo nenivîsî. Navê filîm 33 roj. Bavî 33 roja di îşkencê de mabû. Full trajedî yanî me bigirîn li berê. Kerem ke Ednan tu jî ser vê çend gotina nabêjî. Min pirs ji bîr kir. Belê Ednan kerem ke. Dewran alt tîre Eyşe alt tîre Viyan wey wey wey. Tiştek negotiye çima bela xwe. Erê. Hevalê Bahoz Erê. gelo heye rojek em te bibînin berî mirinê. Dî ez anjo kirim. Bi rastî ez di ve pirsê wilo de yan jî di ve mijarê wisa de ez gelek xemgîn dibim. Samanyolê fon muzîkê jî Ednan bi devê xwe çêke. Bi devê xwe bide. Ew yek ev ya digot. Ne dîsa sekinî. Cara dawî digot tamam, digot tamam cidî me digot. Bersivê ji bîr kir nizam vêga ez bi çi dikim. Acıklı müzik hep kefê de heytê bi saetek. Kemaçe dikin oraya oraya. Oğlum keman wile wile. Tamam böyle ya fazla böyle mi yaptım ben? Fon müzik hep kefê de ez bersiva heval bidim. Ma partnerim niçi? Hevalê nêja. Yani bi rastî gava hûn va tişta dibêjin ez gelekî xemgîn dibim ji ber ku ez hê yanî. Hevalên hêja Wedî Ednan jî ji Ezer û Bilbil kir qurşin girtî Biborin lê Wallah zor e meftû pêne. Hevalên hêja pirsên me qediyan em hatine dawiya vîdeoyê noro xoca. Em çi zû hatin ya? Adnan saet du ya. Yekî yekî gotibû ara Batman û Diyarbekirê saet ke. Çi eleqe? Dîsa sekinî sekinî hêk ke xwe kiriya. Hevalên hêja em hatine dawiya vîdeoyê. Di serî de ez spasiyê xwe ji hevalê xwe Adnan re dikim. Ez spas dikim. Ji bo ku îro pêştir wê bi vîdeoya de bi min re bileyzî. Êdî me ez û wî bi hev re bin. Ez pê gelkî kêfxweş im. We jî ferq kir çiqam werem jî bikî ez gelek gelek jê hez dikim. Mala we ava li bendê bin konseptê me yê nû, vîdeoyê me yê nû jî tên. Hevalê Ednan Kerem ke çend gotinê te hebin tu jî bêje. Ez jî kêfxweş bim. Ana îro bi te re me di vîdeoya de gom bi hev re bin. Û wekî dî li benda me bin. Hûn hene ku em hene, hûn nîn bin em jî nîn in. Nizam ji kura te bîra min jî got. Hevalê nêşa ez bawerim we Ednan nas kir. Weke sûska baranê ye. Hew me hewlo re jî bike nav erdê xwe çûk mûk gur mur neyne nav risê xwe. Em hatine dawiya vîdeoyê. Ez spas dikim ji we re hûn her hebin. Bibine abone, şîroveyê xwe kêm nekin û vîdeoyê biecibênin. Ednan bikeviyê. Ez zanim ê min lînç jî bikin. Çima? Di yoruma de. Çima? Hema wilo. Ez wilo his dikim. Linç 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 Adnan. Bana hashtag le linç yapın hadi. No fire Adnan.